Ev dîmenên amadekariyên çekdarên Heyet Tehrîr El Şam in ji bo derbasbûna nav bajarê Cindirêsê yê herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê. Dîmen şeva şemiyê li ser yekşemê hatine kişandin. رتل لأحرار الشام يدخل الآن مدينة جنديرس. Di heman şevê de hêzên Heyet Tehrîr El Şam û hevpeymana wê Tevgera Ehrar El Şam derbasî nav bajarê Cindirêsê bûn û ti grûpeke çekdar ji Artêşa Niştimanî ya girêdayî Tirkiyê bergirî nekir. Ji aliyê başûrê Efrînê ve jî hêzên Heyet Tehrîr El Şam ji gundê Xezêwiyê heta Birc Evdalo, Basûtê, Eyndarê û Kurzêlê dan ber xwe. Di heman şevê de hêzên Tehrîr El Şam û Ehrar El Şam gihiştin nêzîkî gundê Tirindê ku êdî bûye taxek ji bajarê Efrînê. Doktor Mehmûd Ebbas, nivîskar û şîrovekarê siyasî ji bernameya Çavê Sêyem a Radyoya Rûdawê re got, Derbasbûna Heyet Tehrîr El Şam bo nav herêma Efrînê planeke Tirkiyê ye. Nakokî zêde bûna û ew edewatê Tirkî yê ku îro di hundirê li cem Efrînê wana û yê ku pişta xwe pê girê dide û ew êrîşê bikin, êrîşê wê herêma me be ji terefa dikin ne bas bûn jê re ku wê operasyonê bi dawî bênin. Mehtec bûye ku Tehrîr Şahê, Tehrîr Şam yanî weke weke grûpeke xurttir bike di di dema wextê ku operasyonê pê bike. Lê Doktor Zara Salih Nivîskar û şîrovekarê siyasî ji heman bernameya Radyoya Rûdawê re got, Tirkiye dê nikaribe êrîşekê li dijî Til Rifet û Minbic pêk bîne. Ez bawer dikim ji xwe ji xwe rû yanî Tirkiye hîç yanî wê nikaribe derbasî ne Til Rifet jî bê ne Minbic jî bê ji ber ku Til Rifet bi xwe yanî dikarê bêje di bin destê Rûsya de ye yanî hêzên rejîmê li wir û bargehê Rûsî ne li wir yanî Kurd hêza we dikarê bê dikarê bê hindik enî ne û ji xwe min bic berê jî di bin destê Amerîka de ji bo wilo ez bawer dikim bikaranîna van hêza niha ez bawer dikim rengek kaxezeke siyasî ye di wecihê Rûsya de ye. Li gorî çavkaniyên ku ji herêma Efrînê ji tora medyayî ya Rûdawê re axivîn, sibeha Yekşemê çekdarên Heyet Tehrîr El Şam pêşveçûnên xwe li nêzîk gundê Tirindê rawestandin, lê tirseke mezin li nav bajarê Efrînê belav bûbû. Tevî ku hin çavkaniyên ser bi opozisyona Sûriyê ragihandine ku piştî vegerandina baregehên Ehrar El Şam, hêzên Tehrîr El Şam vekişiyane, lê heta niha ev zanyarî bi temamî nehatine piştrastkirin.